Hevserokê Partiya Demokratîk a Gelan HDP bi serokên Partiyên Kurdistanê re roja şemiyê li Amedê civînek li darxist û di encama civînê de biryara Itîfaqa Mayîn de hate ragihandin. Ji ber tedbîrên hember belavbûna vîrusa korona, ev demekî dirêj bû ku civînên Itîfaqa Kurdistanî rawestiyabûn. Roja şemiyê hevserokê HDP Mîtat Sancar bi serok û nûnerên neh partî û PKK'yên Kurdistanê re li Amedê civînekî de hatin bahev. Piştî civînê Serokê Partiya Demokrat a Kurdistana Tirkiyeyê Mihemed Emîn Kardeş û Mîtat Sancar li ser giringiya encama civînê de daqîniyek dan. Emîn Kardeş anî zimanku ji bo heta siyaseta netewî li Bakur mayînde bikin û bi şiklekî stratejîk hiltin dest, ev civîn çêbûye ku hêviya wan ew e ev yek bibe wesîleya siyaseteka mayînde li Kurdistanê. Hêviya Emîn got bibe siyaseteka mayînde di Kurdistanê de got dinya alem bizanin bê got herkes dibêje Kurd tu carî nikarin di siyasetê de yek hevkariya hev bikin yekî tê bikin ve em dixwazin got me ev zihniyet jî şikand bahar dikim got êdî em hêdî bêtir hînî hev bêtir em hev bina dikin em jevregerm bibin û em di pêş de mizgîniyê xweş bidin gelê Kurdistanê li Bakur got em xetê netewî û Kurd û Kurdistan hêz û rex û Partiya Kurdistanî li gel hev yekîtîkê bikin di qada siyaseta netewî de hinek partiyek got derve me hene jî em dîsa bi israr em ser wana sekinin em ê gaziya bikin em ê wana ziyaret bikin em dixwazin got Bakur siyasetka mayînde bikin. Mîtat Sancar jî da zanîn ev civîn ji bo mayîndekirina Itîfaqa Kurdistanê gava yekem bû lê li ser du mijarên girîng rawestiyan ku yek ji yekîtiya netewa Kurd û ya din jî ew e itîfaq wê hêzê bide demokrasiya Tirkiye ji ber ku Tirkiye veguhertina demokrasiyê bêyî Kurdan çê nabe. Birincisi Kürtlerin bir ulusal birlik Meleka Kurdan ya yekîtiya neteweyî heye. Ji xwe ev mesele jî di aslê xwe ji ber ku hebûna netewa Kurdan li çi herêmê be dibin xeterê de ye. An mafê wan yê neteweyî nayê naskirin, an tê înkarkirin, an jî destdirêjî li ser mafê neteweyî wan tê kirin. Gelekî ku her dem maf û hebûna wan dibin xeterê de be, divê nûner û partiyên wan jî serxeteka hevpar bibin yek. Erka wana ku li ser berpirsyariyên neteweyî hevpariyek mayînde ava bikin. Li Tirkiyeyê me dî ku bêyî Kurdan veguhastinên demokrasî jî çê nabin. Beşdarên civînê ser giringiya vê gavê hezrên xwe ji bo dengê Amerîkayê wiha anîn ziman. Civîna ku bê wê li ser xalekî were çêkirin ji bo gavên şênber werin avêtin. Em wekû HDP ji bona Partiya Kurdistanê hevdîtinê xwe têkiliyê xwe û hevkariya xwe em dixwazin berdewam bikin û mestir bikin. Ji aliyê din de ew jî dizanin li hemberî HDP gelekî astengiyê mezin hene, êrişên mezin hene. Ji ber ku naxwazin HDP di siyaseta Tirkiyeyê rola xwe mestir bike, rayê xwe mestir bike, yan ji bona em bêjin partiya ku giringiya wê her ku diçe mestir dibe, dixwazin vê riya wê bigirin, pêşiya wê bigirin. Bi vê êrişan nikarin bi serkevin. Yani du roj berê hevserokê me Amedê jî navendê jî hate girtin. Hemî operasyon naverokayê vala ye. Ji ber ku tu suç tune ye, yani xebatên HDP wekû suç nîşan didin, lê belê ev ne tişkî rast e. HDP hemî vê dizanin HDP'lî û ez bawerim gel jî, raya giştî jî vê dizane. Ve bu dinlere em çawa karbin li hember ve yekê wekî hêzekî yekîtî çawa karbin bisekirin hem li ser vê me hinekî nîqaş kir û hem jî jinapê de û xebatê me yê hevkariya netewa Kurd ew itîfaqa netewa Kurd em ê li ser xêzên xwe yên sor çawa karbin bigîjînin hev û di vî warî de jî itîfaqekî mayînde li dar bixin ku di dünyayê de jî û di Tirkiye di siyaseta Tirkiye de jî Kurd bawayekî daxwazên xwe yên netewî zelal bikin û di vî warî de jî karbin bibin muhatap. Piştî vê pêvajoyê tabii ez bêjim hem jiyan berdewam e hem siyaset berdewam e hem dizanin bêjim ser destxistiyê Kurdan di rojhilata navîndar çar parçeyê Kurdistanê de jî êrişên mezin tê kirin. Li ser van esasan hedefa vê civîna hinê yek bû ez bêjim îrade ku pêşê de hatibû diyarkirin
ev irade hani carekli dubare kirin u ser ittifaqane tevi ser xabatin ittifaqane tevi xabatin me siyaset ama berdevam bike jboy ve ev civine hani jboy dubare kirin jboy carekli cara duyemin dest pekirin mühim bu u her vahaji parti u rexsine kotekili ve xabatê bune irade xoji carektin aşkara kirin carektin yani zaman Hacı Can Farqin, Deng Amerika, Amed.